Dembaş Guldarên Hêjeyên Podcast Kurdiye ez Rabia Çetin îro roja sêşemê Yadarê bi bernameyên nû ya îro çi bûye mi gel wene. Dembaş Guldarên xweş divî. Mehmed Salih Bedirxanim roj û şebeke xweş ji bo dixwazim. Dadgeha Destura bingehîn doznameya HDP îade kir. Raportörê Dadgeha Desturê ku ji bo doza girtina HDP hatû bişandin di serledana serdozgeriya Komariyê Dadgeha Bilind da kemasî de tespît kir û doznameya HDP îade kir. Nêçîrvan Barzanî Melgel Macron peywendiyên dualî gotûbêj kir. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî duhê çûbû paytexta Fransayê Parîsê û îro li gel Serokê Fransayê Emmanuel Macron civiya. Piştî civînê Nêçîrvan Barzanî ragihand li gel Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron peywendiyên dualiyên Fransa û Herêma Kurdistanê her wiha kêşeyên li herêmê gotûbêj kiriye. Ser Rasberdaya Serokvezîr Herêma Kurdistanê cenazeyên çar koçberan Rojavayê Kurdistan tên vegerandin. Cenazeyên çar koçberan Kurd ên ji Rojavayê Kurdistanê yên li Kroatyayê di bûciyarek trafîkê di canê xwe ji dest danê li ser Rasberderî û erkê Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji wî welatî bo Rojavayê Kurdistan tên vegerandin. Hesede di kampa Holê de pêncî Daişî hatine desteserkirin. Hêzên Ewlehiya Navxweyî li Rojavayê Kurdistanê derbarê operasyona kampa Holê de daxuyanek belav kir û tê de ragihand. Li kampa Holê heta niha pêncî endamên Daişê hatine desteserkirin. Her wiha belgeyên 11,000 endamên Daişê jî hatine nûkirin. Li gor zanyariyan 62,000 endam, malbat û alîgirên Daişê di kampa Holê de ne û kampa Holê jî di bin serweriya Hêzên Rojavayê Kurdistanê de ye. Emine Şen Yaşarullah ve xwe Ferit Şen Yaşar carek din hatin bin çavkirin. Emine Şen Yaşarullah ve xwe Ferit Şen Yaşar en li ber Adliya Rihayê çalakiyê Nabatê Adaletê li dar dixin carek din hatin bin çavkirin. Emine û Ferit Şen Yaşar piştî îfadeyên xwe hatin berdan. Fermandarê Pêşmerge hişyarî da Hêzên Iraqê. Fermandarê Eniya Rojavayê Kerkûkê yê Hêzên Pêşmerge Nûrî Heme Elî hişyarî da Hêzên Iraqê ku ji herêmê bin kontrola wan êrîş li sengerên pêşmerge tê kirin. Nûrî Heme Elî dibêje ecêbe di herêmên bin kontrola Hêzên Iraqî de êrîş li pêşmergeyan tê kirin û Hêzên Iraqî neagahdar be. Cihê behsê ye tuhê şev li Pirdê bi sê mûşekan êrîş li sengerên pêşmergeyan hatibûn kirin. Rojavayê Kurdistanê di rojekê de sê di sûd du kesin din vîrusa koronayê ketin û sê kesin ji jiyan xwe ji dest danin. Rojhilat di sala 2020 de heft hemwelatî ji ber teqînên mayînan mirine. Li gor rêxisên mafê mirovan li Rojhilatê Kurdistanê di sala 2020 de heft kes ji ber teqînên mayînan mirine û 16 kes jî birîndar bûne. Şirna ku Sîrtê operasyona eskerî de hat dest pêkirin. Hat daxuyandin ku Şirna ku Sîrtê bi beşdariya 1327 esker, tîmen, taybet û cerdevanên operasyona eskerî hatiye dest pêkirin. Wezareta Tenduristiyê heft kesên din bi koronayê mirine. Wezareta Tenduristiyê ya Herêma Kurdistanê derbarê amarên 24 saetên dawî yên koronayê daxuyaniyek belav kir û tê de eşkere kir. Di heyama 24 saetên dawî de 86 kes bi koronayê ketine, 399 kes jî baş bûne û her wiha 7 kes jî bi koronayê mirine. Guhdayên xweş divî bimînin di xêr û xweşiyê de û ji bîr nekin. Bila guhê we li ser me be. Bi xatirê me. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Yeah.